حکومتا هەرێما کوردستانê duşembaborî desthilatdariya Tirkiye û cekdarên rêxistina PKK vexwendin ji bo ku rênedin ziyan bigihê welatiyên Herêma Kurdistanê. Di daxuyaniyekê de hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku ji ber bombebarana deverên dewrûberî Qendîlê hejmarek welatiyên Herêma Kurdistanê birîndar bûn serbarî ziyanên madî yên ku zevî û bexçeyên welatiyên wê deverê raserî wê hatibûn. Di heman daxuyaniyê de hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniya ziyandaran dike û fikara xwe ji wê bombebarana ku her demekê armanca deverê dike û ziyanê digihîne can û milkê welatiyan. Heman daxuyaniyê çekdarên PKK vexwendin ji bo berçavgirtina rewşa welatiyên Herêma Kurdistanê û rêzgirtin ji taybetmendiya herêmê re û hêvî xwest ku xwenekên sedemek ji bo ziyandana welatiyan. Ji dema têkçûna peymana aştiyê di navbera Tirkiye û PKK de sala 2015 deverên sînorî yên Herêma Kurdistanê raserî topbaran û bombebaranê tên û welatiyên wê deverê raserî ziyanên canî û madî tên. Berpirsên Herêma Kurdistanê berdewam daxwaz dikin ku xaka Herêma Kurdistanê nebe bingehek ji bo êrîş li ser Tirkiye û welatên derdor bi taybet ku welatiyên herêmê beramberî wê yekê raserî ziyanên karvedanên wan êrîşa tên. Rêxistina PKK ji dema damezrandina xwe ve taneha şerê xwe li deverekê dike û banga xwe li deverek dî. Ku ciwanên Rojavayê Kurdistanê leşker dikir ji bo şer li Bakurê Kurdistanê bikin û veşargeh û bingehên xwe jî li Başûrê Kurdistanê bi cih dikirin. Niha jî baskê wê PYD ciwanên Rojavayê Kurdistanê leşker dike ji bo şerê li derveyê deverên Kurdî. Tevî wê yekê ne jî bi hûstek ji xaka Kurdistanê li Bakur rêzgar kirin, piştîdana hinde şehîd û ziyanan û berova jî wê yekê jî tevgera PKK û PYD bûye sedema ji destana hindeverên Kurdî û drûstkirina nearamiyê li deverên Kurdî yên aram. Şêrîn Kîlo.